Bismillahirrahmanirrahim. Yani temaşewana em zarok bûn extiyara li civata çîroka gotin. Ji tê bîra min carekî çîrokê gotin, çîrokê de wiha derbas dibû, zilamekî xebatkar heye li gundekî ye û havîn e ser bêndera ye komekî mezin genim li balê ye û wî genimê hêdî hêdî ji hev diqetîne ji bo ew wan tiştê ku ne ehlê genim bin jê derxe çi wî ye tov bike. Tê de ka wî koma genim wê kingê biqedîne. Bi roja dewam dike rokî zilamekî dûr de derbas dibe tê balê selam aleykum aleykum esselam. Qewet beşdara qewet xweş be bi xêr re tê pirsa ev dikin ev ya halî dipirse dibê tî te re avê bînin hinkî xwarinê jê re tîne ev yê rêwî jê dipirse dibê tu çi çi îşî dikî dibê wela ez xebatkar im û ev vî germê hanê îşê min e ez ji hev dixetînim çikî ji bo tov ev yê wê tov bikin ji bina ku ê ne ehlê wî wî mesela bêje ez cejê derdixim ez nîska navê derdixim kevera navê derdixim wesayîre ev tiştê din ê ê dibê baş e. Dibê te çiqas de biqedinî wela dibê te cê ka anca mehkê mewnîkê ez anca vê biqedînim. Dibê her ez hatim vê derê te qencîkê min kir ka bise ez jî qencîkê bi te bikim. Dibê te qenciya çi min bikî ev yê rêwî dibê bisekine ez ê qencî ez ê qencî viya te bikim. A dibê ji te re ke vê sêniyê sêniyekî dêkê û weka viya jî gopal be û dibê ava tê genim têxî ser vê sêniyê ava te genim xwe ser vê sêniyê a tê wiha bi gopalê xwe gopalê ava lêxî û her cins here ser cinsê. Ava dibê çê dibe dibê wela çê dibe. Ava deneme dike gopalê xwe lê dixe nereheqetin ceh çû li wir sekinî, genim çû li wir sekinî, nîsk çû li wir sekinî, em bêjin kezin li wir sekinî, em bêjin fasûlye tê de be çû li wir sekinî, kevir çû li wir, cam çû li wir. Hepkê di hevê neçe dike ho çiqa xweş e. Vî rêwî tê rîwatkirinê ku dibin xocê xizir bûye jî werhasil dibê bira ev gopal û vê sênî hanêkayî ez diyarî dikim min hediye dikim bira ji te re be. Didê kê ev ya hanêkayî kêfa wî tê hema genim datêne serê gopal tep lê dixe her yek çend cihê xwe sekine komê tişta çêdibin çend roja de diqedîne. Gelê temaşevana evî hanêkayî hat bîra min ana jî wî ew ku nîskin ji bo xwarinê çê dikim ma ket bîra min rakir sînê min got ser serê meselekê bêjim. Niha em wisa ketine rehetiyê ku haya me jê tune ye. Niha berê Tê bîra we teva li malê pîreka wê êvarê şîva birin çêkina da tenê ser sîniyê dinexandin. Wê şîv savar çêkina da tenê serê dinexandin. Havînê savar dikelandin dibirin ser xaniya radixistin pişik tanîn hep libo libo ji hev diqetandin tiştê newsa ji navê derdikevir em bêjin darik em bêjin cih wesayîre tiştê ku ne cinsî min navê derdixistin dinexandin çêdikin. Heta hinkî extiyara re bene çav nedidît gozelikê dan ber çavê xwe çêdikirin. Îca îro em bala dinêkê ku selektor derketiye û wesayîla wan makînê dinê genim davên selektorê tev vekê weka wî ya ku gopa li sînê dixist tevê şev diqetîne wisa xweşê. Nîska davêjnekê nîskê safî dertê. Xwedayê Teala Kur'an-ı Kerim'de dibêje kî Bismillahirrahmanirrahim leîn şekertum le ezîdennekum. Divê şükür bikin ji bina ku nîmetê xwe zêde bikim. Heqîqeten berê me pir şükür dikir feqet di wê tengasiyê de di wê cilê qetandî de xwarin tune bû ema îro em ketine ferayiyê ketine yarişa zengînî em îca şükür nakin. Ha dewama ayetê je Xweda Teala dibê çi? Dibê we leîn kefertum înne ezabî leşedîdun. Eger dibê ku hûn Şükür nekin îca dibe ezabê Xweda jî ezabê Xweda jî şîdetê yanî. Îca gelê temaşewana ji me re şükür lazim e. Em wisa ketine rehetiyê, em wisa ketine rehetiyê bê hed û bê hîsab em ji cîkî diçin cîkî, em li erebeyê siwar dibin, îca binda ku ku deniz be em li gemiyê siwar dibin, rê pir pir dûr be em li tiyareyê siwar dibin. Wesaîre wesaîre cilê me xetandî tune, xwarina me Yanî bê hed û bê hîsab em dixwin, em digerin, perê me, filanê me tenê ji me re şikir lazim e. Bî mal û milkê tevê dinya mîne wellahî em ê tena. Kefen ew jî ber nesîb em ê herin qebrê başqa jî tiştekî tune. Wê çi me re were qebrê? Wê emelê me me re were qebrê. Wê eger hebe diya me, bavê me, bira me heta ser mezara werin wê jûrê jî vegerin yanî. Û tiştekî ku me li vê dinya ji xwe re hiştibe xêra ebedî weka me darkê danîbe, em bêjin kanîkî çêkiribe, camîkî çêkiribe, mektebkî rêkî ewana jî wê ji me re hêdî hêdî ser xêr were têke deftera me axretê. Em şikurê Xweda ji bîr nekin. Hûn tev bimînin di xêr û xweşiyê de, hûn temam emanetê Xweda bin.